Guhdarên hêja, em niha ji parêznameya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ya bi navê Manîfestoya Civaka Demokratîk beşekê diweşînin. Em tevde guhdarî bikin. Em wexta ku di çarçoveya perspektîfa van têgînên giştî de dema avakirina pêşiya civaka şareza şîrove bikin, hema hema di tevahiya wan hemûyan de pêjneke mezin a çanda madî xuya dike. Piramîdên mezin ên Misrê, zîguratên Sumeran, bajarên binerdê yên Çînê, perestgehên Hindiyan, li Emerîka Latînî gelek bajar û perestgehên bi heman rengî hebûna çanda madî radixe ber çavan. Maneya di hundirê wan de jî ango çanda îdeolojî jî cesedên mûmyakirî, heykelên xwedayan û meşa qral bi artêşa xwe re ya li dinya aliyê din e. Mane qerisiye yan jî pir dijwar hatiye berevajîkirin. Di rewşên bi vî rengî de ez a di pîskolojiya mirov de derdixin pêş û tiştan manedar dikin. Lê eşkere ye ku maneya esas di veguherîna civakbûnê de ye. Wexta ku civak tune be yan jî veneguhere pêkhatinên bi vî rengî nayên hişê mirov. Ji ber zîhniyetê ye ku qral weke Xwedê tê dîtin. Lê hatiye berevajîkirin û zîhniyeteke ku zîhniyeta îdeolojîk a bingehîn a civak pê heye hildiweşîne. Zîhniyeta civakî ya rastî zîhniyeteke welê ye ku di berdêla hilweşîna çanda îdeolojîk de dînên yekxwedayî bi hêrseke mezin û weke sedema hebûna xwe li dij derdiketin. Di warê çanda madî de daneheva mezin a vê civaka li bajêr bi cih bûyî, xwe weke dewleta çînî bi rêxistinkirî em weke zîhniyeta berovajîkirî, metafizîka xirab li derveyî xwezayê xwe di ser her xwezayê re dîtin û xwe weke afirînerekî bi tevahî li derveyî xwezayê nîşandan, şîrove dikin ku ev bi tevahî çanda îdeolojîk talî dikin û berovajî dikin. Em nikarin diyar bikin ku ev qonax bê reaksiyon, bê coş, mucîzewî û bê êş hatiye pêşwazîkirin. Vegotina mîtolojîk îfadekirina rastiya veşartî mayî ye. Çi mîtolojî çi jî belgeyên dînî yên pîroz şêweyekî çîrokên berxwedanê ne. Mirov berxwedana destpêkê weke serhildana çanda îdeolojîk şîrove bike tespîteke manedar e. Berxwedan gelekî berfireh e. Berî her tiştî berxwedana mezin a jinê tevî ku di zindana malê û serweriya mêr de tê girtin di fîgura Înanayê de zelal e. Bajar çawa hatin avakirin, dora wan bi bedenan hat girtin û ev yek jî bi temamî serhildaneke çandî ya îdeolojîk a etnîsîteyê sembolîze dike. Wexta ku têgihîştina Xwedayê afirîner û mirovê erd hûr û kûr were analîzkirin, wê têkoşîna mezin a çînî were dîtin. Xwedaya afirîner li şûna xweza Xweda ya nava wê hatiye valakirin hatiye danîn. Çîna rêveber a ti têkiliya xwe bi afirandinê re tine û jê qut bûye, Bi berovajîkirineke temam a îdeolojîk xwe weke xwedayekî afirîner ê bi maske îlan dike, li hemberî vê afirînerên rastî, endamên civaka xwedîpîroztî û xwedatiyê jî biçûk dixe û wan weke kesên ji guyê xwe afirandine biwesif dike. Bi vî awayî şerekî mezin ê çînî bi zimanekî mîtolojîk îfade dike. Biçûkxistina çanda îdeolojîk di van vegotinan de veşartiye. Vegotinên mîtolojîk ên avakirina pêşiya şaristaniyan, nemaze hostatiya wan a çêkirina xwedayan, mirov dikare weke şêweyê îdeolojîk ê têkoşîna çînî bibîne. Ji xwe zimanekî din ê wê demê yê vegotinê nîne. Hevrikiyên bajaran, şewitandin û hilweşandinên wan têkoşîneke dijwar a civakî îfade dike. Vegotinên destanan, pergalê pentaonan, mîmariyên bajaran, avakirina qebr û quban, newala di nava çînan de û mesafeya zêde dikeve nava wan û gundan eşkere nîşan dide. Çîrokên Nemrûd û Fîrewnan qelşa kûr a di nava civakê de bi belge dikin. Di kilam û stranên eşîran de şopên zor û zehmetiyên li hemberî êrîşên şaristaniyê xuya dikin. Ji dema destpêkê ya avabûna civaka şareza yek ji berxwedanên bi rêk û pêk û bi ser û ber heta roja me ya îro hatiye jî rêûresma berxwedanê ya pêxemberan e. Çîroka wan bi Adem û Hawayê dest pê dike, ango bi mirovê pêşî dest bi vegotinê dikin û mohra bi tevayî xisletên çanda îdeolojîk lê hene. Eger mirov Adem û Hewayê li hemberî civaka neolotîk weke zîhniyeta şaristaniya dibe Xweda rast fêm bike, em ê nîşanên hûr ên pêşî yên şerê efendî û koleyan bibînin. Diyalogên Adem bi Xwedê re û têkiliyên wî bi Hewayê re, em dikarin weke cihêbûna kole û efendî û sembola jin û dayika dikeve dereceya duyemîn şîrove bikin. Derketina Hezretî Nûh mîna kesekî li ber efendiyan rabûye û dixwaze civaka neolotîk li keştiyê bar bike û bibe cihekî bilind ê çiyayî û destê şaristaniyê negihîşê û ji nû ve ava bike, bi bîra mirovan dixe. Jixwe çîrok behsa civaka Sumeran û civaka Neolotîk a ji bo li ser piyan bimîne li ber xwe dide dike. Rê û resma van her du pêxemberan serê wan diçe heta destpêka avabûna civaka şareza û bi vê yekê ji destpêkê ve hebûna berxwedanê û herî kêm bi qasî domdariya şaristaniyê domdariya wan jî nîşan dide. Dîroka xanedaniyan çawa dîroka çîna jor e, dîroka pêxemberan jî zêdetir dîroka qebîle, qehremanî û çandên li ber xwe dane ye. Divê mirov pûtperestiya civaka şareza, totem û sembolên mîna wan ên qebîleyan ji hev bike. Xwedayên di pantewona civaka şareza de anîne cem hev mîna kopyayên fîgurên rêvebirên demê ne. Ji xwe bi tevahî di şiklê mirov de ne. Ji wê jî wêdetir rêvebirên mirov bi xwe ne. Ha ji ber vê yekê êrîşbirina pêxemberan a ser van fîguran û êrîşbirina wan a ser rêvebiran di esasê xwe de heman tişt e. Dijberiya pûtperestiyê dijberiya dewletparêziyê ye. Li dijî tevahiya sembol û têgînên civaka bi sazî bûye wê sembolîze dikin dijberiye berxwedan e. Şerê di navbera rahiban û qraliyetên siyasî de xwedî xisletên cihê ne. Rahib ji civaka ava kirine ji qralan para xwe dixwazin. Têkoşîn di navbera kesên li tebeqeya jor de pêk tê. Têkoşîneke nava dewletê ye. Ji ber ku afirînerên çanda îdeolojîk in, yekser nebe jî bandor li pêxemberan kirine. Ya rastî rahib mirovê dîn ê dewletê ye. Civaka sivîl zêde wî eleqedar nake. Têkiliyeke berevajî ya pêxembertiyê îfade dike. Berdevkê civaka li derveyî dewletê ye. Rêûresma dixwazim bi pêxember Brahîm bidin destpêkirin û bi Mûsa bi sazî bûye, xweseriya wê ew e ku cesaret kiriye bi temamî ji civaka Misr û Sumerê xwe qut bike û bibe xwedî îrade ji bo civaka xwe ava bike. Em bi temamî bi şoreşeke çandî ya îdeolojîk re rû bi rû ne. Nemrûd û Fîrewn navlêkirinên sembolîk ên rêveberên dewleta du civakan in. Xisletên wan ên bi sazî bûne hene. Serdestiya mutleq îfade dikin. Brahîm û Mûsa eşkere dikin ku ew ê vê serdestiyê bi çanda xwe ya îdeolojîk ango berxwedana xwe ya zihnî qebûl nakin. Ev berxwedan ji bo wê demê serhildaneke gelekî mezin û giranbiha ye. Eger îro slogana dinyayeke din jî heye girîng e, di wê demê de ew jî îlan dikin ku li derveyî serdestiya fermî ya Fîrewn û Nemrûd dinyayeke din heye. Ji bo vê jî bi cemaetên xwe re gelekî mijûl dibin, dilebikin. Beriya her tiştî tevgereke hêviyê ne. Di bingehê hêza Îsraîla îro de para vê çîrokê kêm nîne, bi kêmanî ji aliyê îdeolojîk ve xwe bi vê têr dike. Tevahiya çîrok û utopyayên di rêûresma Brahîmî de sîstemên qebîleyan, jiyana wan a ku şaristaniyê pêşî lê girtiye û ya ku bi hesreta wê ne tînin ziman. Ketine bin bandora her du şaristaniyan. Lê divê mirov baş şîrove bike ku di rastiyê de ew red nekirine. Armanca wan weke yên din avakirina şaristaniyekê nîne. Wexta bi rahibên qralên Îsraîlê re timî şer kirine cihê vê rastiyê gelekî girîng e. Xwelihevrakişandineke bi vî rengî hînê jî di nava dewleta Îsraîl û civaka wê de bi dijwarî dewam dike. Ji aliyê dîrokî ve şahidên Hîtît, Mîtanî, Asûr, Med, Pers û axir ên Greko-Romanan in. Di bîr û hafiza wan de çortan û dewjimê van şaristaniyan ketiye ser hevdu. Dîrok salên 1600, 1200 berî zayînê di warê çanda madî de weke demeke bibiriqe dihûne. Têkiliyên di navbera Hîtît, Misir û Mîtaniyan de mînakên zindî û pêşî yên dîplomasiya navneteweyî pêşkêş dikin. Di vê pêvajoyê de qewmê Brahîmî ji wan qewman e ku herî nêzî van têkiliyan e û dikare jê fêm bike. Nabe ku mirov Brahîm û Mûsa li derveyî vê çûn û hatinê bibîne, naxwe em ê nikaribin wan bi temamî fêm bikin. Bersiva wan dayî bersiva çanda îdeolojîk e. Di nava vê rê û resmê de Îsa û Muhemed du reformatorên mezin in. Cihê wan ê di mezinkirina çanda îdeolojîk de em bihêlin paşê. Babîl û Asûr di bilindbûna çanda madî de du xelekên girîng in. Bazirganî û bajarên mezin dibûn di dema van du qraliyetan de qonaxên mezin bihurandin. Babîl di dema xwe de Parîsa demê ye. Asûriyan pêşî qralên bazirgan paşê jî împaratorî ava kirin. Di vî warî de nûnerên xedar bûn. Li Rojhilata Naverast di warê madî de nûneriya herî baş a rêwresma rêveberiyê ye. Di warê berevajîkirina çanda îdeolojîk û hiştina wê li plana duyemîn de xwedî rol e. Çanda zerdeştî ya rêwresma Med-Persan xwe spart bûnê, ji nû ve rola sereke da çanda îdeolojîk û ji bo vê yekê têkoşîneke mezin meşand. Zerdeşt, Buda, Sokrates sê kes in ku di demên gelekî nêzî hev de jiyane. Hem fîlozofên mezin ên exlaq hem jî zanyarên werê bûn li dijî çanda madî meznahiya çanda îdeolojîk di kesayeta xwe de temsîl kirine. Wijdanê şaristaniyê xistî wan hişyar kir û bûn dengê wî. Tevî ku di dema wan de çanda madî diket dema xwe ya gihîştî û serdest bû jî, wan bi awayekî bi heybet nîşan da ku hem dinyayeke din jî mimkun e û hem jî ew şopgerên wê ne. Di serî de Skîtî, êrîş û berxwedanên dawî li wan nedihat ên çanda hawîrdorê îspat dikirin ku çanda îdeolojîk wisa bi hêsayî bi dawî nabe, naqede. Ji çanda Semîtîk Amorît, ji çanda Aryen Horî, ji çanda Bakurê Kafkasya Skîtî nûneriya wan a li hemberî şaristaniyê nîşan da ku xelekên berxwedanê bi qasî xelekên şaristaniyê bênavber in û bihêz in. Got ji bo Romayiyan çi be, Amorît ji bo Ereban, Horî ji bo Medan û Skîtî jî ji bo împaratoriyên Rojhilata Naverast heman pozîsyonê îfade dikin. Di berxwedanên civakî yên Rojhilata Naverast de ji xwe gelek dînên mîna Xirîstiyantiyê li Rojhilata Naverast derketin kêm nebûn. C. Civaka şareza ya Greko-Romen dîroka şaristaniyê ya dema navîn û dema gihîştî temsîl dike. Mirov dikare jê re bêje serdema klasîk jî. Karîbûne potansiyela xwe ya herî ronak û çalak pêş de bin. Li gorî demê karîbûn serdema herî bi heybeta çanda madî biafirînin. Ev şaristaniya ku karîbû senteza şaristaniyên beriya xwe bi awayekî serketî bike, di heman demê de gotinên dawî yên qonaxa xwe tîne ziman. Lê dîsa jî hînê negihîştiye wê meznahiya çanda madî ku mirov karibe wê ji aliyê heybetê bi Romayê re qiyas bike. Îndustriyalîzma kapîtalîst a weke şoreşekê tê nîşandan, şaristanî nîne, nexweşiyeke şaristaniyê ye. Encama çanda îdeolojîk a serdema destpêkê ya dema Atînayê diyar dike. Felsefe bi aliyekî xwe encama vê rastiyê ye. Panteonên zindîtiya xwe yanî qîmeta xwe ya çanda îdeolojîk wenda kir, mîna qebristana xwedayan in. Weke di gelek tiştan de hatiye dîtin, wexta gelek li serî ye, li tepelikê ye, rasthatina li vê rewşê tê fêmkirin. Ji ber ku piştî gihîştina tepelik û lûtkê çûna ser berjêr dest pê dike. 100% koledarî bi temamî sîstemeke çanda madî ye. Piçûkxistina mirov yek ji xisletên bingehîn ê vê sîstemê ye. Ev qas piçûxistineke mezin di dinya ti zindiyan de nayê dîtin. Ji ber balkêşî û heybeta çanda madî, wijdan jî têk diçe. Hînê jî mirov li hemberî abîdeyên dêw ên vê çandê û avahiyên wê hem xwe nagire vediciniqe û hem jî ji aliyekî din ve jî mirov heyranî wan dibe. Wer xuya ye mirov êdî ev qasî dikare bibe Xwedê, lê kengî xwedatiya mirov, mirovan bixe hedefa xwe dibe felaket. Ji ber ku ji bilî Xwedê yên din evd in. Di qelşa civakî de ango di têkoşînê de ti têkoşîn û nakokî ev qasî mezin nebû. Di çanda klasîk a berê ya Yunan de bûyera kurikên qûnek an jî qûnde rast were analîzkirin mirovê karibe biçûkxistinê baş fêm bike û jê gelek tiştan hîn bibe. Tayê di navbera vê bûyerê û koledariya jinê de ne tenê pêşkêşkirina wan a ji aliyê cinsî ve ye. Ji ber ku heman diyardeya civakî parve dikin tayê di navbera wan de gelekî balkêş e. Em wexta ji nêz ve li koletiya jinê binêrin wê zêdetir aliyê wê yê ji mirovatiyê dûr dixîne balê bikişîne. Girtina jinê li malê ne tenê girtineke mekanî ye û heta girtîgeh jî nîne. Rewşa wê rewşeke destavêtinê ya dijwar e. Her çiqas bixwazin bi nîşan, bi merasîmên bûkaniyê ser rastiya vê meseleyê bigirin jî, rojeke wê bi tenê jî ji bo kesa xwe dizane têkçûna rûmet û anora mirov e. Jin ji qîmeta xwe ya hezarsalan a hilberandin, perwerde, rêveberî û azadiyê welê bi rêk û pêk û rêbazên şîdetê jê hatiye kirin, ji vê jî wêdetir bi îdeolojî û vegotinên eşqê wer hatiye hincirandin, encam ji teslîmiyetê jî wêdetir e. Nasnameya xwe ya jintiyê ji dest dide, dikeve rewşeke din ku jê re pîrektî tê gotin. Li cem mêrekî ji rêzê, li cem şivanekî serê çiyê jin bi tenê dikare bibe pîrek. Pîrektî jî heq dide ku li ser wê her cure tesarruf bibe. Di nava vê tesarrufê de kuştin jî heye, kengî bixwaze dikare bike. Ew ne tenê milk e, ew milkeke gelekî taybet e. Rê dide ku xwediyê wê li ser wê bibe împaratorekî biçûk, hema xwedî tenê zanibe bi kar bîne. Yek ji şaxên bingehîn ê şaristanî amade kir ev rastî bû. Yek ji sedemên bingehîn hişt ku çanda madî sînor nas neke, têkiliya xwe bi vê rastiyê re hebû. Ezmûna li ser jinê bi awayekî serketî hat ceribandin, xwestin li tevahiya civakê biceribînin. Bandora xeternak a duyemîn jî ev bû. Civak diviyabû ji bo efendiyên xwe weke pîrekan bi kêr hatibûna. Em ê hewl bidin rave bikin ku pîrektiya civakê bi sîstema kapîtalîst temam bûye. Lê hîmê vê çalakiyê di qonaxa pêşiya şaristaniyê de hatiye danîn û bi çanda Greko-Roman xwestin weke mînakekî serketî yê civakê nîşan bidin. Lê kengî mêr bûbûya pîrek, mirov dikarîbû behsa pîrekbûna civakê bikira. Greko-Roman civakek welê bûn, ev yek his kiribûn û tedbîrên xwe girtibûn. Yek ji wan xisûsan e ku baş tê zanîn, rewşa koleyan gelekî ji pîrektiyê xirabtir e. Lê pirsgirêk ew bû ku mêrê nebûbû pîrek, bûbûya kole. Em behsa têkiliyên ensest an jî têkiliyên ji rêderketî nakin. Em behsa nêrmiyetiyê jî nakin. Hin aliyên mijarê yên derûnî û heta hin diyardeyên biyolojîk divê ji mijara behsa wê dikim cihê bêne nirxandin. Di civaka klasîk a Yunan de mode ew bû ku her kurekî ciwanê azad divê 100% xwediyekî wî, partnerekî wî yê mêr hebe. Ciwanê kurik heta bibe xwedî tecrûbe û ezmûn divê partnerekî wî yê evîndariyê hebe. Weke min berê jî behs kiribû ku Sokrates jî gotiye, di vê bûyerê de ya girîng ew nîne kurik pir were bikaranîn a girîng ew e ku kurik wî ruhî bijî. Zîhniyet eşkere ye. Civaka kole têkiliya xwe bi prensîba anor û azadiyê re nîne. Lewma diviyabû ev xislet ji civakê bihatana kirin. Ji ber ku gef li civakê dixwarin. Rast bû jî. Li deverekê anor û azadiya mirov hebe koletî nikare li wir bijî. Sîstem li vê serwext bûbû û diviyabû çi hewceyî bikirana. Bêguman çanda Greko-Romen ev mîsyona xwe temam nekir. Di nava wê de bi dibistanên felsefî yên azad xrîstiyantiya pêş ket, ji derve jî êrîşên etnîsîtê yên dawî li wan nedihatin û serhildanên wan, civak bi rewşên din re rû bi rû kir. Gelek îşaret hebûn ku nîşan dan çanda madî her tişt nîne û hêza wê ewqas nîne serî bi her tiştî re derxîne. Lê kapîtalîzmê wê hîç hewce nedîta civakê bike kurikê qûnde û karibe wê bike pîrek. Berxwedana mezin a hêzên qebîleyan û xrîstiyanan di berdêla êşên bêdawî û qehremaniyan de, di rastiyê de ji bo wê bû ku dawiyê li civaka maneya wê ji bo mirovatiyê tunebûn bû, bîne. Lihevhatinên piştre qîmeta berxwedana çanda îdeolojîk kêm nake û hedefa wan pişt guh nake. Ev tevgerên em behsa wan dikin, ji bo çanda madî ti meznahiya xwe nînin û divê mirov wan weke pêngavên paşê yên bilindbûna çanda îdeolojîk bibîne û şîrove bike. Mînakeke bi heman rengî wê di têkilî û şerên Sasanî Îslamê û koçberên Tûraniyan de were dîtin. Em nikarin bi terminolojiyeke sivik a zext û mitîngeriyê bilindbûn û hilweşînên mezin ên civakan rave bikin. Ya diqewime mezintir û berfirehtir e. Kapîtalîzm çima ji hev nayê derxistin û ji hev nakeve? Ji ber ku têra xwe bi firehî civaka şareza nayê analîzkirin. Analîzên derbarê kapîtalîzmê de dişibin beşê icebergê li derveyî avê. Hecmê esasî civaka şareza ye. Ew jî di bin avê de ye. De. Gelo xirîstiyantî û îslam şaristanî ne yan jî nirx in ango exlaq e? Ev yek ya nîqaşê ye. Ev pirsa ku hînê girîngiyek xwe ya mezin heye, ji texmînan wêdetir jî bersiva wê hêsan nîne. Yên di vê dabaşê de bi xwe serê wan tevlî hev jî teolog û bawermendên xirîstiyantî û îslamê ne. Li ku û heta kengî sîstema bawerî û ehlaqê bûn, têkiliyê wan bi civaka şareza û civaka li derve dihate hiştin re çi bûn, di kîjan çarçovê de şaristanî bûn an jî dijberê wê bûn, ev ji xisûsên sereke ne ku hînê nehatine zelalkirin. Ev her du sîstemên girîng ên bawerî û exlaqê ku ji nava şert û mercên împaratoriyên Sasanî û Greko-Romen derketin, li dijî çanda madî ya sîstema koledariyê ku gelekî şax berdabû û nirxê wê yên îdeolojîk gelekî riziyayî bûn, pêngaveke mezin a çanda îdeolojîk in. Eger wan avakirina civakeke şareza diviya, weke ku di avakirina şaristaniyên klasîk hemûyan de pêk tê, wan ê avakirina çîn û bajaran esas bigirta. Di hevdefên wan de çîn û bajar hebûn, lê wan ji bo bajar û çînan bigihînin nirxên xwe yên exlaq û baweriyê kiribûn hedefê xwe, naxwe ne hedefa wan bû ku bibin civaka şareza. Bi giranî di hedefên wan de desthilatdarî ango bidestxistina çanda madî tune, berevajî dibînin ku hebûnên çanda madî yên mezin bûne ji qîmeta xwe ketine û bi çanda îdeolojîk re di nava bêtewazuniyeke mezin de ne, ji bo vê jî divê hegemonya çandeke îdeolojîk pêk bînin. Ji lewra binavkirina serdemên xirîstiyantî û îslamê weke sîstemên şaristaniyê wê şîroveyên kêm û çewt bi xwe re bîne. Divê mirov bi girîngî destnîşan bike ku hilweşîna Romayê ji rêzê nîne yan jî mirov nikare hilweşîna wê weke yek ji ya şaristaniyan bibîne. Di şexsê Romayê de rêûresma herî kêm 4000 salî ya civaka şareza hilweşiyaye. Bi gotineke rasttir hatiye hilweşandin. Ji ber ku mijara me nîne em bi firehî behsa sedemên hundirîn û derve yên hilweşînê bikin, em ê bi kurtî qal bikin. Xisûsa em bi pey ketine ew e ka bi hilweşîna giştî re çi têkiliya nirxên civaka şareza heye. Mirov bi hêsanî dikare bibêje ku ji bilî Çînê, Roma tevahiya şaristaniyên destpêkê û klasîk temsîl dike. Ne tenê ji aliyê saziya koletiyê ve, tevahiya çanda madî û manewî gihîştibû wê astê. Di salên sedî berî zayînê de xwe gihandibû qonaxeke bi vî rengî. Pêwîst e ez xisûseke din bi girîngî destnîşan bikim ku ew jî ev e. Mirov bûyerên civakî bi rewşên wan ên mêtîngerî û zextên rojane analîz bike, ev sedemeke bingehîn e ku rê nade mirov karibe bûyeran bi berfirehî bibîne û bigire dest. Berevacîkirina herî mezin a pozîtîvîzmê di vê mijarê de ye. Belkî jî aliyê fikra Ewropayê yê herî divê mirov xwe jê bike ev gavavêtina wê pozîtîvîst e. Eger em civakan di kûrahiya çanda îdeolojîk û maddî de bi tevahiya nakokî û dijberiyên wan, bi wezn û bêtewaziniyên wan negirin dest, em nikarin şîroveyeke manedar bikin û nikarin ji bo jiyaneke azad paradîgmayan çêkin. Wexta em bi vî çavê têgîna li meseleyê binêrin, em ê bibînin ku tevî Romayê çanda wê ya maddî ya gelekî mezin bûye ku tu têkiliya xwe bi jiyaneke manedar re nemaye, tevî çanda îdeolojîk hemû hilweşiyane. Ji xwe weke mîmariya bajêr jî di serî de Misir ji mîmariyên beriya xwe yên 4000 salî hemûyan şahînşahek e. Dîsa Pantawona Romayê ji zîguratên beriya 4000 salan ên Sumeran ji qatê dawî yên dawî nava zîguratê rewşa herî biheybet e. Ji bo min zehmet nîne ku ez van xisûsan tespît bikim. Çandên îdeolojîk û maddî yên ji vî alî ve hilweşiyane herî kêm 4000 salî ne. Wexta hûn li sedemên hilweşîna wan û nasnameyên wan yên ew hilweşandine binêrin, hûn ê bibînin ku em ê karibin heman analîzan ji bo wan bikin. Ji êrîşên destpêkê yên Amorîtan heta yên Hûriyan û êrîşên dawî yên Gotan hemû yekpare ne. Dîroka êrîş û berxwedanên wan jî herî kêm 4000 salî ne. Berxwedana bi Pêxember Nûh dest pê kir û heta Hezretî Muhemed dewam kir, mîna xelekên zincîrekê xwedî dîrokeke dirêj in. Ne tenê ji aliyê demê ve, ji aliyê mekan ve jî xwedî maneyên mezin in. Çolên Erebistanê û keviyên Toros Zagrosan, çolên Asya Navîn û daristanên kûr ên Ewropayê di çêbûna çanda madî û manewî ya qebîleyan de şopên kûr dihêlin. Çîroka her pêxemberî nîşan dide ku cemaeta dewrûbera wî bi çiqas zehmetiyan çêbûye. Sosyolojiya navend Ewropa naxwaze van mijaran bigire rojeva xwe. Ji ber vê mirov bibêje avahiyên zanînê yên navenda xwe Ewropa wê ne şaş be. Mirov şîroveyeke manedar a dîroka şaristaniyê neke û dîrokeke rast a Romayê ava neke, nikare Romayê û çavkaniyên çanda maddî û îdeolojîk a Ewropayê bi nav bike. Dîrok 200 salên beriya hilweşîna Romayê jî weke sed salên tarî û aloziyê bi nav dike. Ji lewra hilweşîn rewşeke rojane ya demê nîne. Li rojhilat cêwiya Romayê yan jî ya dişibiyê Împaratoriya Sasanî ye û em dikarin heman şîroveyan ji bo wê jî bikin. Çîroka wê ya li rojhilat dewleta rehibên Sumeran e. Bi tenê hêmana zerdeştiyê ya di nava wê de bi sînor be jî karakterê wê yê exlaqî xurt kiriye. Lê vê jî çawa nikarîbû avakirina civaka şareza ya piranî bi çanda maddî ya rajayên super xerîbên maneyê asteng bike, Dîsa Sokrates çawa nikarîbû rizîna exlaqî ya di bingehê çanda Atînayê de rawestîne, Zerdeşt jî nikarîbû pêşî li mezinbûna dêw a çanda madî ya Pers û Sasaniyan bigire. Dîrok nîşan dide ku demên dawî yên Împaratoriya Îranê ya Sasanî çi ferqa xwe ji Romayê nîne. Êrîşên Tûraniyan ji bakur rojhilat ji ber mezheb û baweriyên di hundir de dikeliyan êdî hema dawiya wê dihat. Kengî tevgera Manî ya gavavêtineke bi hêza çanda îdeolojîk e di salên 250 piştî zayînê de hat tasfiyekirin, ji teamandina xwe ya ciwantiyê jî mehrûm bû. Eger çend şerên Îslamê nebûna, rahibên Nastûriyan jî weke rahibên Katolîk ên li Rojava, fetha Îranê û paytexta wê ji aliyê çanda îdeolojîk ve hindik mabû temam bikirana. Fetha Îslamî pêşî li vê rewşê girt. Piştî ku me maneya hilweşîna du şaristaniyên mezin ên koledar bi vî awayî bi nav kir, em niha jî bên ser du tevgerên navdar ên xwe weke alternatîfên îdeolojîk bi nav dikin, Îslamiyet û Xirîstiyantiyê. Em li şertên wan ên derketinê û. û çawa têne binavkirin binêrin. Romayê wexta civaka xwe ya fermî ava kir, pê re gelek derdorên berfireh ê marjînal jî derxistin holê. Ev komên koçberê qewman nebûn. Çi kokeke wan a etnîkî jî tune bû. Ev komên nû yên ji mirovên ji rêzê pêk dihatin Romayiyan ji wan re proleter digot. Ev kom xwedî îdeolojî nedihatin hesibandin, di valatiyê de digevizîn. Mîna şiklekî koleyên bêkar bûn. Kîjan îdeolojiyê dest bavê te wan dikarîbû di nava wan de ji xwe re cih bibîne. Di dema Împaratoriya Romayê de ev kes li naverastê ew çend pir bûn dikeliyan. Di dîrokê de yekem car tebeqeyeke civakî pêk danîn. Hêdî hêdî terîqetên di nava wan de cih bibînin çêdibûn. Mîna Eseniyêm beriya Îsa. Gelo mirovekî bi navê Îsa hebû yan jî figurekê rewşê ferzkirî bû, ev pirs hînê jî tê guftûgokirin. Ev pirs ji aliyê mijara me ve girîng nîne. Di salên derketina berçav an jî teorîk a Îsa de, Roma di şexsê împaratorê pêşî Agustos de gihîştibû qonaxa herî jor. Di berdêla fetha rojhilatê Derya Spî de, Qraliyeta Cihû ya Biçûk jî di encama berxwedanên mezin ên berê de hatibû fetihkirin. Bi walîtiya giştî dihat rêvebirin. Hevkarî meylek bû ku tebeqeyên jor tê de hosta bûn. Li gorî hevkartiya cihûyan hînê ji dema Nemrûd û Fîrewnan xwedî tecrûbe û ezmûn bû, wê di hevkartiya bi Romayê re jî zehmetî nekişanda. Li hemberî vê jî dîsa meyleke bihêz a azadiyê ji Mûsa û Birahîm ve her tim hebû. Îsa dewama vê rê û resmê bû. Qudus timî weke keçeke her tim amade ye tacê bide serê xwe tê teswîrkirin. Em vê yekê ji wan vegotinên ku Îsa weke talibê vê keçê bi nav dikin fêm dikin. Tevgera wî ya dawiyê û bi çarmîxkirina Îsa bi xwe bi encambûna wê, mirov dikare bi vê armancê şîrove bike. Di destpêkê de ne tevgereke rêxistinî ya bi serûber ne jî manîfestoyeke îdeolojîk heye. Komeke biçûk heye û bi tayên gelekî siz bi hev ve girêdayî ne ku ev kesên pêşî jî weke hawariyan têne binavkirin. Mirov nikare bibêje ku ji aliyê hiyerarşîk, etnîk û fermiyetê ve cihekî digirin. Cezakirina bi çarmîxê li herêmê gelek caran hatiye dîtin. Vedîtineke xeternak a Romayê ye mîna avêtina mirovan a ber şêran. Tê zanîn ku koma ji vê yekê tirsiyaye bi hundirê Sûrî ve reviyaye. Brahîm jî ji tirsa Nemrûd berovacî vê komê reviyayê devera wê Qudsê paşê lê were avakirin. Di wê demê de çûn û hatinên berevacî yên weke van normal in, lê piştî qirnekî pêşnûmeyên pêşî yên Încîlê têne çêkirin. Mînak Încîla Markion a îro li naverastê tine ye yek ji wan pêşnûmeyan e. Li ser şopa Împaratoriya Romayê di sedsalên duyemîn û sêyemîn de ezîzên pêşî derdikevin holê. Sedsala çaremîn jî bi temamî sedsaleke xirîstiyantiyê ye. Piştî ku Împarator Konstantîn xirîstiyantî weke dînê fermî îlan kir, hem mijara ezîzan û hem jî hejmara koma bawermendan gelekî zêde bû. Di vê demê de mezhebên pêşî cihê bûn û xirîstiyantiya fermî kete rojevê. Weke tê zanîn di xirîstiyantiyê de aqîdeya teslîsê serdest e. Ev jî bi fîgurên bav, dê û xwedayê kur tê şîrovekirin. Tevî ku mijara me guftûgoyeke li ser teolojiyê nîne jî, tê zanîn ku şaxên vê baweriyê xwe dirêjî gelekî demên berê dike. Sumerî civaka pêş bûn ku ev bawerî xistin zîgûratan. Xwedawenda dayik Înana, xwedayê bav En û xwedayê kur Enkî sê xwedanê di penteona pêşî de cih digirin. Ji lewra weke gelek caran tê gotin, Xirîstiyantî di bin bandora paganîzmê de maye, mijareke mirov nikare piştguh bike. Lê ya herî balkêş jî ew e ku Îsa bi xwe ji rêûresma Îbraniyan tê yan jî wisa tê qebûlkirin. Rêûresma Brahîmî bi paganîzmê re di nava nakokiyeke dijwar de ye. Lê di nava ekola li ser navê Îsa de mîna ku van her du rêûresman li hev kiriye, bi ya min şîroveya rast jî ev e. Ev xisûsa ku serê mirovan tevlîhev kiriye, paşê rê li ber mezhebên nû, parçebûn û şerê mezin vedike. Sedema esasî ya şer jî ev e, divê Îsa ji cewherê Xweda yan jî ji cewherê mirov were hesibandin. Wexta em vê cihêbûnê şîrove bikin, em ê bibînin ku kesên dixwazin Îsa ji cewherê Xweda bibînin an jî dibînin, ew kes in ku xirîstiyantiya fermî qebûl kirine. Konstantîn bi xwe jî vê şîroveyê ango xwedatiya Îsa qebûl dike. Weke tê zanîn xwedayetiya dewletê xwedayetiya fermîbûyî temsîl dike. Hîmê wê jî rahibên Sumeran danîn. Bi Sumeran re cara pêşî dîn weke du civakên bingehîn cihê dibin. Xwedatiya mirov jî ji çanda civaka neolotîk maye yan jî bermahiyên girîng ên wê çandê di nava xwe de dihewîne. Xisletên paganîzmê jî yên bi vî rengî hene. Li aliyê din yên dibêjin Îsa xwedî karaktera mirov e, ew kom in ku li derveyî dewletê ne yan jî ekoleke dînî ye. Ev di Îslamê de dişibe cihêbûna mezhebê fermî yê sunnî ango dînê dewletê û mezhebê elewiyan ango dînê civaka li derveyî dewletê. Di xirîstiyantiyê de di sedsala çaremîn de du veguherînên mezin çêdibin. Yekemîn, xirîstiyantî vediguhere dînê dewletê. Bi vê re di heman demê de dibe dînê şaristaniyê. Çanda madî ya Romayê di nava krîzeke mezin de ye û bi vê dixwazin krîza rewabûnê bibihurînin. Ya din jî xirîstiyantî girseyî dibe. Mîna sedsalên destpêkê dînekî komên teng ên ezîz û ezîzeyan nîne, bûye dînê fermî an jî ne fermî yên girseyên mezin ên gel. Weke navê gelên bûn xirîstiyan hema yekser ermenî, asûrî, helen û latînî têne bîra mirov. Bi vî awayî gav tê avêtin nava wê demê ya jê re tê gotin serdema navîn, ango li aliyekî Romaya orjîna hilweşiyayî û li şûna wê Romaya Konstantîn a xwe dispêre meşrûiyeta xiristiyantiyê. Li aliyê din jî weke pêngaveke mezin çanda îdeolojîk a xiristiyantiyê ku weke dêwekî mezin dibe. Her du aktor di dema jê re tê gotin serdema tarî de pêdiviyên bi baweriya aqîdeya teslîsê ya xiristiyantiyê bi cih tînin, Ango dînê Xwedayê fermî û dînê Xwedayê nefermî. Cihêbûna dîrokî di serdema navîn de vediguhere û dewam dike. Şerê di navbera wan de jî gelekî xwînrêj diqewime. Şerê berê bi paganîstan re êdî bûye şerê navbera mirovên Îsa weke Xwedê dibînin û yên nabînin. Li gorî analîza dawî, rêûresma têkoşîna berê ya di navbera hêzên şaristaniyê û hêzên çînî û etnîk de li gorî şert û mercên nû di bin maskeyên nû de dewam dike. Li ser vê dabeşbûnê eger mirov şîroveyeke hînê zelal bike, mirov dikare wiha bibêje, Beşekî bingehê xwe yê kûr heye bi pêngava îdeolojîka nû bûye xwediyê şaristaniyê, bi çanda madî re li hev kiriye û bi vî awayî dejenere bûye, beşê din jî ji lihevhatinê reviyaye û li pê hegemonya çanda îdeolojîk çûye. Piştî hilweşîna Romayê li derdora demeke bi qasî hezar salî ajot, ango ji salên pêncsedî heta 1500î yên piştî zayînê ekola xwe serdestiya xwe ya çanda madî dewam bike û ekola çanda îdeolojîk a nexwest ji serdestiya xwe bigere, xwe li hev rakişandin, şer kirin û li hev kirin. Eger mirov vê dema dîrokê ya bi qasî hezar salî ajot welê şîrove bike, wê hê zêdetir nêzî realîteya dîrokê be. Şîroveyên bi têgînên serdema navîn a tarî yan jî serdema feodal wê hinekî karibe bersiva realîteyê bidin. Karektera bingehîn a vî hezar salî hilweşîna çanda madî ya Romayê diyar dike. Gelo valatiya çêbû ji aliyê xiristiyantiyê yan jî hêmanên wekî din ên çanda madî û îdeolojîk ve hatiye tijîkirin? Bersivên em bidin vê pirsê wê derfet û îmkanên me yên şîrove û analîzê xurttir bikin. Li rojhilat weke hêmanê çanda madî Bîzans, li rojava jî ya rastî li tevahiya Ewropayê pêngavên ji bo avakirina bajarokên nû hene. Bi rastî jî mirov dikare dîroka çanda madî ya Ewropayê bi tevgerên van bajaran ve girê bide. Em bajarekî mîna Parîsê koka wî herî kevn di sedsala çaremîn de weke wargeheke Romayê qebûl bikin, em wexta tên salên 1500 î piştî zayînê em nikarin behsa serdestiyeke çanda madî bikin. Em bajarên derketine holê nikarin bi yên dema Romayê re bidin ber hev û qiyas bikin. Her wiha em nikarin bi Mezopotamya 3000 2000 berî zayînê re jî bînin cem hev û ji bajarên li her du aliyên Ege yên 600 300 sal berî zayînê jî nebihurîne. Qesrên hatine avakirin ji qesr û kelheyên li sîstema Toros Zagrosan di salên 2000 1500 berî zayînê de hatine avakirine zêde nebihurîne. Xulase em dikarin bibêjin ku Ewropa di wê qabîliyetê de nebû bajartiya dema 500 1500 î ango serdema tarî bibihurîne û em dikarin destnîşan bikin ku çanda nû ya manewî û hegemonya çanda îdeolojîk a xiristiyantiyê hênî xwedî roleke sereke ye. Bêguman serdestiya xiristiyantiyê ji bo dîroka Ewropayê gelekî girîng e. Dîroknas ji bo vê demê li şûna ku bibêjin Ewropa ji aliyê çanda madî ve hatiye fetihkirin, şîroveyeke li cih dikin û dibêjin, Ewropa bi çanda manewî ango bi nirxê moral û baweriyê yê xiristiyantiyê hatiye fetihkirin. Pirsa esasa girîng ev e, Çima di asta çandî ya Romayê ya 2000 sal berê de maye? Ya hînê girîngtir jî ew e, sîstemeke nirxan a moral û baweriyan a mîna xiristiyantiyê ku nikare bersiva pêdiviya çanda îdeolojîk bide û nikare Ewropaya heyî têr bike, çawa karî bi awayekî serketî Ewropayê fetih bike? Yek ji sedemên girîng baqîretiya neolotîka Ewropayê ye. Tu çi biçînî, tu yê karibe wî biçine. Ji xwe dîroka hezar salî ev rastî ispat kiriye. Sedema duyemîn mimkûn e koka xwe li derve be. Êrîşên gefxwar ên Tirkan. Hem bi Îslamê û hem bi paganîzmê û êrîşên gefxwar ên ji başûrên Ereban di ser Sicîlya û Spanyayê re. Wexta ev her du sedem têne cem hev, mirov dikare dema dirêj a tarîtiya serdema navîn a Ewropayê baştir fêm bike. Hewcedarî bi xirîstiyantiyê heye, ji ber ku paganîzm bi Romayê re hilweşiyabû. Xirîstiyantiyê kêmasiya maneyê ya bawerî û moralê ya paganîzma Ewropayê ji zû ve danîbû holê. Bi vî awayî weke hegemonyakariyê şert ji bo çanda îdeolojîk a xirîstiyantiyê erênî bûn. Çanda madî ya xirîstiyantiyê her tim li cem Romayê tepisokî bû û nikarîbû bi çanda madî ya rojhilat re kabê xwe bavêta û serî pê re bikişanda. Bi komên ji neolotîkê derketî Parîseke bi heybet çênedibû. Xirîstiyantî ew sîstem nebû ku ji aliyê çanda îdeolojîk ve tîna Ewropayê bişkîne û asta avahiyê wê yên bajaran di ya du sê hezar sal berê de mabû, bi ya min van her du kêmasiyan rê li pêşiya pêngava mezin a madî ya Ewropayê ya di sedsala şazemîn de vekiriye. Di navbera pêngava mezin a çanda madî û hegemonyakariya xirîstiyantiyê ya çanda îdeolojîk de têkiliyeke xurt heye. Ji xwe şerên dînên mezin û mezheban vê rastiyê piştrast dikin. Kapîtalîzma Ewropayê weke pêngava çandeke madî ya tirsnak, qelsiyên xrîstiyantiya ji hêmanên îdeolojîk ên bihêz mehrûm bi kar anîne ya ku şaristaniyên berê hîç nekiriye newêrî û bike kirin metabûyîn û terîqeta kar bazirganiyê yên ku heta hingî timî xwe vedizîn bi bikaranîna lawazî û valahiyên civakê xwe li ser piyan girtin Kirin hêza fermî ya şaristaniyê û bi vî rengî bi awayekî serketî serdemeke nû ava kir. Di vê çarçoveyê de ji qonaxa navîn a çanda madî ya Romayê derbasî qonaxa dawî bûye. Ev serdema ku jê re modernîteya kapîtalîst tê gotin, gelo divê em weke krîza şaristaniyê yan şêweyekî kansêrbûyîna wê yan jî qonaxa wê ya dawî ya pîrbûnê şîrove bikin? Em ê di beşa paşê de vê yekê bi firehî bigirin dest û li ser rawestin. Guhdarên hêja, me guhdariya beşek ji parêznameya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan kir. Heta beşeke din her şad û bextewar bin.